Bismillahirrahmanirrahim. Bînirê têja û xweş divî. Ez Doktor Fersed Mer'î me. Ez berdewam in ser pêşkêşkirina bernameyê me Kurd û Îslam. Di vê xelekê de dê behsê rolê serkirdekê Kurda gelekê nav û deng kem ku Ebû Muslim el-Xurasanî ye, ew çawa şiya dewleta Emewî ji bin bet û şoreşa Ebasî bi ser bêxit sala 132 wê koçî 750 Zaynî. Ebû Muslim Xurasanî gelek îşkaliyete heye ser eslê wî, hindek dibêjin eslê wî Faris e, hindek dibêjin Ereb e, hindek jî dibêjin Kurd e. Bes para pitir delîlê heyên ku eslê wî Kurd e. Çunkî navê wî Behzad e, navê wî dirist Behzad e, xelkê bajarê Esfahanê ye. Gelek dibêjin Esfahan bajarê Faris e, rast e. Bes di bin Esfahanê de wî zemanî gelek zomêt Kurda li wêrê hebûn. 40-50 hezar zomêt malêt Kurda li wêrê hebûn. Bişbestinî ser jêderêt coğrafiyêt îslamî diyen yêt kê İbn Xirdazibe û yêt Istexerî û yêt İbn Hewqelî û İbn Belxî ev hemî behsî Kurda dikin ku li herêma Faris hebûn. Vêca çi muşkîle nîne ku xelkê Esfahanê bit û ne Faris bit. Çunkî wextê em dê vê gavê behsî wî kin dê diyar ket bû çî beyteka şi'rê dê diyar bit ku Kurd e. Mextê me çi qerîne nebin rast e beyta şi'rê anî hozanê geleka girîng nîne bes wextê te çi qerîne nebin tu mecbûrî tu di wê qerînê bi kar înî. Ebû Muslim yê hêştayê biçîk bû, hate nik Îsa bin Mûsa el-Iclî, ewa ştî xulamekî bi xwe îna li Kufe bû. Rojekê Brahîm el-Îmam ku birayê Ebû Ce'fer el-Mansûr Ebû el-Ebbas Sefa'ê çite Kufe, seredana Îsa bin Mûsa el-Iclî diket, Sedketê ev miroven lik dît, dît mirovekê necîb e û yê însanekî firaset hebû got ev mirove gelekî ew diye. Gotê tu vî nade min got belê. Îna Ebû Muslim dayê. Îna navî kire Ebdurrehman bin Muslim. Navî bo Ebdurrehman bin Muslim ji lewa dibêjinê Ebû Muslim el Xurasanî. Tişta Xurasan ne ku xelkê Xurasan e ê. Û gotê ez tu yek ji bina mala me yî. Brahîm el Îmam nevî çirkê Ebdullah bin Ebasî ye û ew e ew ê dê şoreşeke dijî Emewî ya. Eve sala tu hişta dibêjî eve sala 125 26 ye dê firê ket û bilfiil firê kire wêrê ku tu dê çiya Xurasanê singê tot paqijin û tu dê de'wa me bangawaz ke û dê belav ke li wêrê de'wa me riza min al Muhammed yani em ew ê dikeyn li bin ku ewa pêxember aleyhi salatu selam boçî bi îtîbar Elewî û Ebbasî her du digihene binemala pêxemberî Hindî ev digihene Ebbasî, Ebbas mamê pêxemberî aleyhi salatu weselam û hindî ev dî Elewî ne kuret Elî kure Ebî Talibî ne pismamê pêxemberî. Ebû Muslim çû Xurasanê, çû Mero. Li wî wextî Xurasan li bin destê dewlet Emewî bû û paytextê wê Mero bû. Bajarekê bi navûdeng e dikevte Xurasanê vê gavê ser hudîdê Tirkmenistanê û Efxanistanê û Îranê. Li wê rê hevrikî hebû û şer û pêkdadan hebû nabeyna her du çeqêt Ereba, yêt Mezerî û yêt Yemenî, Erebêt Bakur û Erebêt Başûr. Erebêt Bakur yanî yê vê gavê em bijîn yêt evêt vê gavê em li Siûdiyên Hîcazê dibêjinê. Nasir bin Seyar waliyê Emewî bû. Ew Nasir bin Seyar harîkarî Erebêt Şimalî dikir, Erebêt Qeysî an Mezerî dikir. Û mazinê Yemeniya kuşt bû, Elî bin Cedî el Kermanî, Cedî el Kermanî kuşt bû. Vêca Ebû Muslimî însanekî şaraza bû, bi xwe ev derfet dît û Ereb jêk vekirin. Heke ew neşê, heke Ereba jêk veneket, wî wextî li wê mintaqa Xurasan rast e cihê Farisa bû, bes 40-50 hezar malêt Ereba li wêr hebûn. Di wextê xwe de Ziyad bin Ebîhî gele malêt Ereba firikirine wêrê ku da cîhadê bikin û li wêrê çine mintaqê Torana û Turka û mane li wêrê, akincî bûn. Fetha Îslamî wextê çûye wî welatî. Vêca ewî neşiyawa bes çi kir rabû duberekî xiste navbeyna we de û gazî kire kurê Cedî El Kermanî Elî gotê ez dê harîkariya te kem ez ê tola te li bin Nesir bin Seyarî kem. Roja dumayîka Remezanê 25 Remezanê sala 129 koçî Ebû Muslim El Xurasanî îlana de'wa Ebasî kir û gote hevalet xwe libasê reş bikene ber xwe. Libasê reş yanî û alê reş ev e şiarê Ebasiya ye û kirine ber xwe. Wextê bi Nesir bin Seyarî zanî çoyê bes Nesir bin Seyar neşiyayê. Boçî? Çingî hevrikî navbeyna her du newêt Ereba de hebû. Erebêt Yemenî harê Ebû Muslim el-Xurasanî kir û Ebû Muslim el-Xurasanî menteqe dagîr kir û seytare kir hemî zebt kir û ewî jî gelek kuştin yanî. Çê diviya ba Brahîm el-Îmamî gotê çê aqilê te jê nebirî bikuje û çê tê heta rîwatekê dibêjte te te çê dît bi erebî baxivit bikuje. Ev deqe gelekî heye dibêje heke te dît yekî bi erebî axift ji li vê rê gelek vekuler dibêjin ne qest wê kulî erebekî bikujit an êkê bi zidî wî bit an dijî wî bit bi erebî bikujit. Muhîm Ebû Muslimî gelek kuştin. Heta Zehebî dibêjit di riwayekê de ewî 800,000 hezar kuştin yanî Ebû Muslim el-Xurasanî hind kuştin heta şiya de'wa Ebasî belav ket û dewleta Emewî çunkî dewleta Emewî wî wextî mastirîn dewlet bû hukmîş ji Fransa heta Sînê hukmê dikir. Yani tu dewleteke wisa mezin bi helweşînî tu dê geleka kujî. Elmuhîm. Nesr bin Seyar şikest û ji ber revî. Sala 131 revî heta hate minteqa Sawe nêzîkî bajêrê navbeyna Hemedan û Kermenşah li wêr emrê Xwedê kir û Ebû Muslim Xurasanî bi ser ket û leşkerê xwe Ebû Muslim nehate Iraqê bes qaîdê xwe Qehtebe bin Şebîb Etayî Qehtebe hat ew Qehtebe qaîdê leşkerî bû Muslim mazinê dawê xirê bû bes cê daxê ye dimayekî Ebû Muslim ev şûl hin baş bû kir Ebû Cefer Mensûr xedirê lê diket û dikujit sala 137ê nik Romiyel Medaî nêzîkî Bexdayê ji te Bexda nabû nabû avakirin Ebû Muslimê dikujit û Ebû Dulame beyteka şi'rê dibêjit Efî dewletî Mensurê hawelte xedrahu ela inne ehlel xedrî abaekel kurdu Ew Ebû Dulame evê hozanvan û şair gele Ebû Muslimî gele qencî lê kiribûn Ebû Muslim gelekî merd bû û gelekî zîrek bû bes cihê daxê ye evî şairî havê tê û gotê tu û babê xwe dixayînin. Ev beyta şi'rê gele faydê me kir ku eslê kurdî û nejadê Ebû Muslimî derket kurd.